Nûçeyeke lezgîn heye temaşevanên hêja bi rokêtan êrişî fêrgeha kevin, fêrgeha perwerdeyê ya kevin ya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li Koyê ye. Hûn dibînin ev ew dîmen in. Ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên bargeha Sazimana Xebat e li Topzawa nêzîkî bajarê Xebat e jî qeza Xebat e. Ev dîmenên wê ne. Her wiha min got bi rokêtan êrişî fêrgeha perwerdeya ya kevin ya Hizba Demokrata Kurdistana Êran kirin li Koyê li Başûrê Kurdistanê bi rokêtan êrişî wê derê kirin. Lê li gorî zanyariyên li ber destê Rûdawê cih hatiye valakirin û ti ziyan jî çênebûne. Ev weke Belê li ya sazûmana qezaya Xebat heta niha tu zanyarî tune ne ka ziyan çêbûne ya na lê li Koyê ziyan çênebûye. Ev jî nûçeyeke lezgîn e min hez kir hûn bizanibin. Belê. Çalakvanên Kurd konferanseke wan ya rojnamevanî hebû li pêşiya ofîsa UN li Qamişlo lê temaşe bikin. Sekna me îro destpêkê gava yekemîn ji Rojavayê Kurdistan ke em bi Rojhilatî Kurdistan û Başûrî Kurdistan disekinin dijî vê ew tengaya ginha tê denê lê wê li paş wê pir karin dihebê ev deynekî wa em vedigerînin wek Rojhilatî Kurdistan tim digo Rojava Rojhilatê Kurdistan yek welatê îro em jî dibêjin Rojhilat Rojava ye Kurdistan yek welatê Ev deynê wa li wa vedigerînin. 2004 em li cîna rokê, li cîna sê rojan derketin çalakiya lê li Rojhilatî Kurdistan heta bi du heftiya jî ew çalakiyê wana ji bo me berdewam bûn. Ev deynê wa em li wa vedigerînin. Kurd gerek wek di vên dema dawî de yekrêziya Kurda hat xuyanîkirin hem di asta ragihandinê, Siyasî, siyasetmedar, hikûmeta dê li asta miletê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê, li diyaspora Kurd bûn yek û hêzek dan dinyê, hiştin ki qeraratê dinyê tevî bên guhertin, yekbûna Kurda, yekrêziya Kurda wê pêşeroja me be, hebûna Kurda be. Divê hemû Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê li ser vê nuqtê tim terkîz bikin, partiya li paş xwe bihêlin. Her kes partiyê wî na hene, rêz û îhtîram ji teva re, lê hebûna Kurda li pêşiya wan nabe, yekbûna Kurda di hebûna wan de ye. Belê dubare tînim bîra we temaşevanên hêja li Koyê fêrgeha ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên ba bombabakirina sazûmana xebata Kurdistana Êranê ye li Topzawa nêzîkî xebat e, ev dîmenên topbarana wê ne, rokêtê lê dane. Cihekî partiyeke Kurdistana Îranê ye. Berî wê jî li Koyê êriş bi rokêtan êriş kiribûn ser fêrgeha kevin ya perwerdeyê ya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li Koyê. Li Koyê min got tu zirar û ziyan çê nebûne, ji ber ku cih hatiye vala kirin, kesek li wê derê tune bûye. Ev dîmenên yanî dîmenên wan her du cihan bûn yên Koyê û yên Top Zawa li qezeya Xebat bi rokêtan êrişî cihên Hizba Demokrata Kurdistanê û sazûmana Xebat hatiye kirin. Ev jî belê ev ew dîmen e. Bi çar dronan êriş birine ser fêrgeha berê ya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li Koyê. Ev jî dîmenên sazûmana xebat ya Kurdistana Îranê li Top Zawa nêzîkî qezaya Xebat. Belê. Her tiştekî nû hebe di derbarê van êrişên bi rokêtan de hûn ê li ser ekranên Rûdawê bibînin.